Ji bo fermanbûyeke nû Beşar el-Esed di encama hilbijartinên serokatiya Sûriyê de bi rêjeya 5.1 bi ser ket. Li beramberî du kandîdên din, ew jî Abdullah Sellûm û Mahmûd Mirey ne. Helwestên cuda jî ji encamên hilbijartinan hatine diyarkirin. Yek ji wan ji hêla her yek ji Almanya, Ferensa, Îtalya, Brîtanya û netewên yekgirtî ve ye, ku di daxuyaniyekê de rexne li van hilbijartinan kirin. Berdevkê fermî yê Encûmena Sûriya Demokratîk mesede dibîne ku yekem encama van hilbijartinan û bi serketina Beşar el-Esed dê dirêjkirina temenê krîza Sûriyê be. Tê wê manê ku ti guhartin nêzik di pêşeroja Sûrî di wê tin nebin. Ti çareserî ji bo krîza Sûrî nêzik wê tin nebin. Em wilo dibînin ku ev biryar bêtir tekrîsa wê krîzê dike di Sûriye de, bêtir înqîsamê tekrîs dike. Lê di aynî wextê jî em dibêjin divê hesab li ser va hilbijartina jî bêkirin ji ber gelek helwestên dewlî jî hebûn, bi taybet ê Rûsa û hinek aliyên din jî ku çawa piştgiriyê didin rejîmê di va hilbijartina de. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji vê rejîmê bêhêvî mane û dibînin ku encamên van hilbijartinan dê ti pêşerojeke baş ji Sûriyê re peyda nekin. û her saleke nû ji krîza Sûriyê encamên xirabtir bixweretîne. Yekî xwe birişîn dernakeve. Çê nav derkeve. Ev 5 sal çê wî ev karê we ev e. Yani emel jûl peftinê. Hevalê me kî bê em ê xwe birişîn derew. Yani wî pêv kestinê. Her kûdekê ew e. Gelo Beşar el-Esed û berî bavê wî çi kir ji vî milletî re? Ji bavê nizama Beşar el-Esed intixabatê wî intixabatên muzeyif in. Ji ber heger bira rast Beşar el-Esed intixabata çêke gerek intixabat bi şeklekî demokratî be. Hilbijartinên serokatiya Sûriyê bo cara duyem ji destpêka krîza Sûriyê ve têne li darxistin û encam her yeke Beşar el-Esed bi ser dikeve. Aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê helwesta xwe ji van hilbijartinan nîşandan ku li dijî wê ne û pêwîstî bi çareseriyeke siyasî heye da ku krîza Sûriyê bi dawî bibe. Ev krîza ku ji encamên wê kuştina bi 100,000 ji xelkên Sûriyê û koçberkirina bi milyonan, her wiha hejmarên mezin ji kesên çarenivîsa wan nediyar e di milê rûxandina gelek bajarên Sûriyê de. Arya Hacî, Kurdistan 24, Qamişlo.